Dem baş xwendekarên hêja. Îro jî me ji pirtûka refa niha bidin. Beşê duyem e û waneya duyem e. Ka em hev re waneya xwe navê nas bikin. Waneya me xwariya xêzika rasteka ku di du xalan re diçe. Ji xwe ji rûpela çilî dest pê dike. Berî em têkevin waneya xwe, ka me nas bik ka bê xwarî ji bo çi pêwîst e xwarî yanî çi tiştê ku bîrkariyê de em dibin ne wilo vala vala di jiyana rojane de jî em bi kar tînin. Ji xwe gelek kes xwarî bi kar tînin lê hinek jî belkî nizanin ka bê çawa bi kar tînin. Gelek tişt amûr in pê çêdikin ji me re pêwîstiya wê heye gelek. Em ê ana teşeyekê binerin. Şematok, ka şematok çi ye? Belkî hinek ji we bêjin ka çi çi girêdana şematokê bi xwariyê. Girêdana wê heye. Şematok her kes ji xwe, her kes ji we şematok dîtiye. Şematok vaye. Xwarî ji me re pêwîst e. Çawa? Cem me du rastek hene, rasteka stûnî û rasteka asûyî. Ji bo ku xwarî cem me çêbibe, xwariya vê şematokê çêbibe. Ji xwe ji hesinkar re xwarî pêwîst e. Ana çiqas xwarî em bêjin ev a asoyî ye, ev stûnî ye. Çiqas xwarî biçûk be ewqas hêsan e ku xwende ku zarok be kî be karibe xweşik xwe bişemitîne. Ana ku çiqas Bilind bibe, zêde bibe wê curayê nexweş dibe ku rasan bikeve. Lê çiqas dakeve yan çiqas a asoyî yan a astûnî çiqas astûnî biçûk be ewqasî zarok yan kî bi her kes kare wê kare bi xweşik xwe bişemitîne. Wê demê em gihana encamekê yanî hesinkar jêrxwarî pêwîst e ji bo ji bo çêkirina Şematokê. Ka hinek din jî hene bi kar tînin. Wek endezyar. Ka vê endezyar ji bo çi bi kar tîne? Vayê pêpilûk. Ez bawer im giş pêpilûkê nas dikin. Pêpilûk jî ev e. Pêpilûk ev e. Ji xwe endezyar bi kar tîn dema ji bo xaniya ava dike ji endezyar pêwîst e. Ew jî xwarî ev xwarî cem me. Rasteka stûnî heye û rasteka asoyî heye. Ana ku çiqas mezin bi, bilind bi wê nikaribe yek ser bimeşe. Çiqas piçûk bi wê bi hêsanî karibe hilkişe. Ez bawer im we xwarî baş we nas kir. Em dîsa dubare bikin, hesinkar jî kar bi kar bîne, wê endezyar û gelek tişt hene lê me di nimûne anî. Ka em ê derbasî waneya xwe bibin. Ji xwe vir cem me du rastek heye. Cem me rasteka stûnî vê ya û ev jî rasteka asûyî. Cem me vir xal hene. Xal hene li vir cem me x yekê girêdana wê vir xala a yê û xala b cem me heye. Vir li xala a cem me ser tewareya eksata vir x yekê û ser tewareya wayeta y yek. Me giyan di hev cem me xalek çêbû. Dema em bixwazin ji bo bûr dihere, em digihên ji bo em bigihêjin xala bî, ji xwe cem me du cotê xala hene, x dido li ser tewareya eksata û y dido li ser tewareya wayeta. Vir em ji A ber bi jor ve ber bi B diçin. Ka me bi hev re bixwînin, dibêje heger xalek ji xala A, xalek ji xala A vay ay, ji xwe du xalê hene. Xalek ji xala A ku cota wê ya rêzkirî x yek û y yek, vay x yek û y yek. Y yek be li ser xêzika rastekê tev bigere, yanî bimeş. Bigere heta xala be, xala ba vay. Yan got ji A tu bigê B. Ku cota we ya rêzkirî X dido yê û Y dido yê be li gorî ku X dido mezintir e ji X yek. Vir cem be. Ji xwe em em berê zanin em bi di kurdî em ji aliyê çepê ber bi rastê ve diçi. Yanî ji sifir her di gur diri, her dûrî sifir dibi bi aliyê rastê ve hejmar cem mezin dibi. Wê demê x dido mezintir e ji x yek. Vay x dido mezintir e ji x yek. Wê demê çi cem çêdibe? Wê demê em ji guhertina. Di x di do kêmek x yek re dibêjin guhartina asoyî. Ne ev asoyî. Dema x di do kêmek x yek jê bê guhartina asoyî. Ev rasteka asoyî. Lê belê em ji guhartina y di do kêmekî y yek re, vay y di do kêmekî y yek re vir asoyî û wê vir çi bi? Vir jî dibêjin guhartina stûnî. Cem e zagonek çêdibe. Zagona me çawa yî? Tê ji bo dixwariya yê derxe. Zagona yê dibê çi? Zagona yê dibêji em guhertina stûnî belavî guhertina asoyî dikin. Vay. Em jê em ji rêjeya guhertina stûnî belavî guhertina asoyî. Ji xwe guhertina stûnî çi bû? X di do y di do kêmekî y yek. Û guhertina asoyî X di do kêmekî X yek. Dibêjin xwariya xêzika rastekî û bi sembola M tê nîşankirin. Ez ê dubare bikim, ji bo zagona wê çawa ye, ji bo dixwariya tiştekî derxe zagona wê heye. Tê ji xwe xwarî sembolayê tîpa me ye. Tîpa me yê guhertina stûnî belavî guhertina asoyî ye. Yanî guhertina ji xwe guhertina stûnî dideyn y dido kêmekî y yek, guhertina asoyî y dido x dido kêmekî x yek. Em herin mînakê ji xwe mînaka bêtir em ê têbigihîjin. Mînaka me dibê çi? Dibêjî heger a xala a yanî xala a li ser tewareya Eksata nîgetîf yek e û ser tewareya wayata pozîtîf yek e û xala be ser tewareya eksata di do yê û ser tewareya wayata sisê yê. Du xal bin em xwariya rasteka ku di a û ba re diçe bibîne. Em ê xwariya yê bînin. Berî ji xwe ji bo xwariyayê çi ji me re lazim e? Çi pêwîst e ji me re? Zagon. Sembola xwariyê tîpa me yî. Di deyn me tê li vir deyne tîpa A û B. Ji me got A û B xwestin ji te re xwariyayê xwestine. Zagona yê çi bû? Guhertina stûnî belavî guhertina asoyî. Y. Y di do kêmekî Y yek, X di do kêmekî X yek. Temam, ka me werin şûna wan hejmara deyne. Ev Y di do, me kija kirî Y di do? Ji xwe em ê dikarin ji xwe re yani bi nav bike. Em ê bikin veya A yekê û veya em bikin di do. Wê demê ji vir ji xwe Y wê di do bû X di do. Vir jî Y yek û X yek. Vir cem e Y di do me ki ev kirî. Sisê me têxin şûna Y di do. Kêmeka xwe me deynin Y yek vayî me yek danî. Yani sisê kêmek yek. Ji xwe werin serê eksata di do me nav kirî a dua. A x di do ev e. Di doyî. Vir cem me mana kêmek e. Û a dua ew jî kêmek yek e. Mê hevdanê hev bike derkev pozîtîf yek. Wê demê ka me kom bikin ya kêm kêm bikin li gorî sembolê wê sisê ji xwe mestir jê sê kêmek yek derdikev di do vir di do zêdek yek derdikev sisê. Vir cem me di do belavî sisê derket do belavî sisê pozîtîf e. Ji xwe çar rewşê wê hene ana yek bi yek me nas bikin. Rewşa yekê dema ku xwarî pozîtîf çi hejmar bine xeme lê dema ku pozîtîf e. Ka bê xwariya wê çawa mer derdikeve. Ji xwe ji bo dixwariyê çêke ev cotê rêzkirî dane te tê wan ser teşeyê çêke vay. Em ê werin xala a vayê nîgetîf yek li alê vî alê yê û yekê vir ceme xala a çêbû û xala bî ceme di doyê ser tewara yek sata û sisê ser wayeta me giyan dev xala bî. Vir ceme wextê go pozîtîf. Ji xwe vir di do belavî sêyê, vay di do belavî sê me çêkir. Ji xwe tê got pozîtîf e, em dema ku em ji çepê li ber rastê lê binerin, em ê ji A heya digihêje B. Em ber bi jor ve diçin. Ji A heya digihêje B ber bi jor ve diçin. Wê demê em giyan A yekê çî? Dema ku pozîtîf e, em ber bi dema ku em çepê lê binerin, ber bi wê xwariya me ber bi jor ve biçin. Ji xala A heya bigê xala B. Vayê di wê dema ku xwarî pozîtîf be, xala A ber bi jor bi aliyê B ve tev digere. Yanî ji binî dirê jor. Wextê ku pozîtîf be ji bîr nekin. Ka em ê herin mînak din. Ew jî heger xala C du cotê wê ne û xala D du cotê wê ne, du xal bin, em xwariya rasteka ku di C û D re diçe bibînin. An em ê xwariya dîsa em ê zagona wê çêkin, em ê. Encama wê derkeve. Dîsa vê carê me dubare bikin ê jê pê ve gerek hûn bêjin. Zagona wê çawa bû? Ji bo xwariyê derxe me tîpa me xwariyê zagona wê guhertina stûnî belavî guhertina asoyî y. Y di do kêmekî y yek, x do kêmekî x yek. Me werin şûna wan me vê bikin yek, vê bikin di do û şûna wan me hejmara dê va me danî ji hev dûkê bikin derdikeve nîgetîv yek belavî di do. Ji xwe vir encama me derket nîgetîv. Wextê pozîtîv bû ber bi jor be. Lê wextê nîgetîv ka bê çawa dibe? Ka me teşeya xwe binerin. Teşeya me ev e. Me xalê xwe me çêkir va xala sî min x sifir bû va yê navendê sî va yê vir di do ser x hata yê û yek ser waya te me gihand hev xala sî û dî mer çêbû. E. Lê dema ku nîgetîv bala xwe bidêne min çawa yê em ber bi jêr ve diçin. Dema ku yanî de ber bi jêr ve yanî sî em digihê dirin ber bi dî ve yanî ber bi Jê re dadikevin binî. Wê demê em me di do nas kir. Rewşa yekem wextê pozîtîf bi ber bi jor bi, wextê ku encam nîgetîf bi xwarî ber bi jêr ve dadikeve. Vayê dibê dema ku xwarî nîgetîf be xala sî ber bi jêr ber bi jêr bi aliyê de ve tev digere. Kamê herin mînaka sisya. Ew jî du xal de me, xala î û xala em û du xal bin em xwariya rasteka ku di î û im re diçe bibînin. Kamê xwariya yê binerin, ji xwe zagon dîsa em ê zagona xwe deynin, em ê van xalê ku dane me em ê têxin şûna zagona me. Va vir di do kêmek di do ji xwe dibi sifir, sisê zêdekek dibi çar. Dema ku sifir belavî hejmarekê wê ji xwe sifir e. Encam sifir. Wextê got sifir wê çawa be? Ji xwe binir cem e ev wayat sifir e êksat çar e. Wê çawa be? Wê teşeya me çawa be? Ka me teşeya xwe binerin. Vay teşeya me. Me xalê xwe me çêkir, xala î û xala em va me çêkir. Dema ku encam sifir be, rasteka te rastînheva tewareya êksê. Ew jî ji î di ri ber bi im ve, ew jî lo diçi lê çawa yê? Asoyî yê. Rastînheva tewareyeta tewareya eksata yê. Ka em wer bixwîn bi hev re, dema ku xwarî sifir be, wextê encam sifir be. Xala î asoyî bi aliyê me ve tev digere, ne bi aliyê ev e asoyî, vay xala me. Ev ya a siya bû ana a çara jî em ê bibin. Heger xala a di do û yek ceme yê û xala be di do û sisê yê du xal bin, em xwariya rasteka ku di a û be re diçe bibînin. Me sê roj bir ev rewşa çara yî. Dîsa me zagona xwe deynin, me xwariya wê derxin, derdikeve encam me re di do belavî sifir. Ji xwe di do belavî sifir çênabe. Di do belavî sifir çênabe. Wê demê di do bela sifir çênabe, tişkî din didime. Ev jî tiştekî neh e. Wextê ku encam pozîtîf be, me got ber bi jê ber bi jor be. Wextê encam negatîf be, ber bi jêr be. Wextê ku encam sifir be, me got asoyî ye. Lê vê carê wextê ku di do belavî sifir ji xwe me got çênabe, wê rastxwariya me çawa be? Stûnî be. Ka em ê xwariya xwe binerin, ji ku em ê hev re wê bixwînin, dibê em dibînin ku Parvekirina li sifirê nabe. Me got belavî sifir çênabe. Ji ber vê yekê xwariya vê rastekê tune ye. Yanî xwarî ne pênasekirî ye. Dema ku hejmarek belavî sifir be xwarî ne pênasekirî ye. Va teşeya me vayî avayî bine stûniyê ji xwe me xalê xwe nîşan kir gorî wan dayî me stûniyê. A ber bi î ve ji ber bi bî ve diçe. Dema ku xwarî tune be, xwarî tune yî ji xwe. Xala A stûnî bi aliyê B ve tev digere. Kamê her çara dubare bikin. A yekê dema ku pozîtîf be encama xwariya wê wê xwariya me ber bi jor ve biçe. Dema ku xwarî nîgetîf derkeve ber bi jêr ve, dema ku xwarî sifir be Wê asoyî be dema ku hejmarek belavî sifir yanî xwarî ne pênasekirî be wê stûnî be ev çar xalê me ye. Me herin tiştekî din. Xwariya xêzika rastekê ya ku hevkêşeya wê hatibe zanîn. Hevkêşe ji xwe berê me biriye, ji xwe vayê. Heger hevkêşeya rasteka. D ev be. AX zêdekî BY zêdekî C yeksanî sifir ji xwe vir cem me du nenas. Hevkêşeya bi du nenasayî. Dibêje çi? Dibê em Y tenê li aliyekî bihêlin. Mê Y li aliyekê bihêlin û her din bi aliyê din. Ji xwe dema beverê hevkêşebirî dema ew hejmarekê ji cîkî dibin cîkî cê wan diguherin sembolê wan ji tê guhertin Y B Y yeksanî negatîf AX û negatîf C. Em her du aliyan belavî bî bikin. Ji xwe berê me birî em her du aliyan belavî bî bikin yani belavî qatê Y'yê bikin. Bi mercê ku B ne yeksanî sifir be. Ji xwe wextê B sifir be Y dire, Y cem me namîne, nenas tenê dimîne. Dê du nenas cem me hebe. Vir Y dibi çi? Ji xwe me her du her du aliya belavî qatê Y'yê bikin. Negatîf A belavî B, X kêmekî di do belavî B. Ev ji xwe cem e zagon çêdibe. Dibê M negatîf C belavî B bi sembola P. Bi sembola P yanî wextê hejmar bi sembola P nîşan bikin. Lê wextê em negatîf A belavî B bi sembola çi? Bi sembola xwarî. Tîpa M xwarî. Yani şûna em vê deynin negatîf A belavî B em ê tîpa me deynin ji xwe xwariya rastekê ye nîşan nîşan dike. Ji xwe Y Cem ez agon dibi çi dibi Y yeksanî M X M çî me got? Me got xwarî M X zêdekî P P hejmarek. Ji xwe vir em her mînakê ji xwe mînakê me bêtir tê bigihêjin. Ka me mînaka xwe bi hev dûr bixwînin ji xwe me cem ez agon çêbû. Em xwariya rasteka ku hevkêşeya wê sisê X zêdekî Y kêmekî yek yeksanê sifir be bibîne. Em ê xwariya yê bibînin. Hevkêşeya wê. Ka me bi hev re ji xwe cem me du rêbaz heye. Rêbazê yekem ev e, me çawa we çareser bikin. Kam rêbazê binerin? Dibê çi? Dibê em Y tenê li aliyekî bihêlin. Ji xwe berê me gotin Y tenê me li aliyekî hişt, Y hevkêşeya me vayî, Y me li aliyekî hişt, me yeksana xwe danî vir pozîtîf sisê x dirûyalî dibe negatîf sisê x, vir cem negatîf yek dirûyalî dibe pozîtîf yek. Ev hevkêşa me wilo çêdibe. Ji xwe me me zagon dabû. Li vir cem me çi zagon çawa ye? Me got xwarî. Mana vir ev vir a bû. Şûn a me gotibû çi? Me gotibû tîpa me ye. Me çi bû xwarî? Yanî rast in. Xwariya wê çi ye? Negatîf sisê. Vay xwarî, tîpa me yê xwarî, negatîf sisê. Vay. Wextê ku way yek biha. Em herin ev rêbazekê, rêbaza dua çi ye? Rêbaza dua vay ana me zagona xwe bi cî bînin. Xwariya rasteka ku hevkêşeya wê bi awayê AX zêdekî BY zêdekî C yeksanî sifir be, wiha ye. Tîpa me me got xwariyê çi bû nîgetîf a belavî bî. Nîgetîf a belavî bî. Ka nîgetîf a? Vayê ev a yê ji xwe hevkêşeya me vayê ev sisêyî. Vayê te ji vir bi ji xwe hevkêşeya a resen bibe vir sisêyî. Mana vir nîgetîf ev nîgetîf sisê û vir me gotî belavî bî. Bî çi yê? Yek e. Yeka wê me danî. Ji xwe Hêmaya wê nîgetîv belavî pozîtîv nîgetîv sê belavî yek sisê. Encama wê nîgetîv sê derket ev jî nîgetîv sê. Ev rêbazek û ev rêbazek. Ka vê bi kurtasî me her du rêbaza vegerînin. Vir me wayî hişt li alîkê me yedin giş hevkêşeya xwe me yedin giş bir alî wî alî. Hêmaya wan tê guhertin ji xwe. Me û berê me gotibû veya ev çi ye? Ev ya şûna a yê. A çi bû me kiribû çi? Me kiribû tîpa me. Me yanî xwariyê nîgetîv sisê. Xwariya wê me nîgetîv sisê. Rêbaza dua çawa yê? Me zagona xwe deynin. Em ê deyn me mana me gotibû nîgetîv a belavî bî. Şûna nîgetîv a me çi deynin? Me sisê deynin. Yê bî nîgetîv sisê. Şûna bî me çi deynin? Ma çi bi wayê re yekê me yekê deynin. Bî me yekê deynin. Nîgetîv belavî pozîtîv nîgetîv sisê belavî yek. Sisê. Em ê herin mînakek din me çareser bikin ji bo bêtir têbigihêjin. Ji xwe di kîja rêbazê bi kar tîne, di rêbazê bi kêfa xwe yî. Mînaka do dibê çi? Dibêje heger hevkêşeya rasteka dî wiha be. Hevkêşeya me vayê di do x kêmekî sê y zêdekî şeş yeksanî sifir. Cem e ji xwe dine nasin. Em ê di kîja rêbazê bi kar tînin bi kêfa tê. Ka em ê çareser bikin? Ji xwe berî em çareser bikin du xwestekê wan hene. Xwesteka yekê dibê çi? Dibê em xwariya rasteka dî bibînin. Xwesteka duwa em rasteka dî xêz bikin. Destpêkê me xwariyê bikin. Xwariya xwe me çi bû? Me deynin tîpa me. Dibêje hevkêşe bi awayê a x zêdekî b y zêdekî c ye ji xwe teşeyê ev e berî me birî. Xwariya yê çawa bû? Ma me tîpa me da danî me digot nîgetîf a belavî b. Temam. Ka me werin şûna nîgetîf a kîja yê? Mana bi x ê re qatê x ê di do yê yê bibe nîgetîf di do. Vir şûna bî çi yê? Ev e nîgetîf sê wê tev hêmaya bin nîgetîf sê. Ji xwe her du nîgetîf in ê bi pozîtîf di do belavî sê. Ev xwariya me ji xwe pozîtîf. Berê me birî wextê ku xwariya me pozîtîf me çawa bikin? Ez bawer im wê nê nas bikin. Wextê xwariya me pozîtîf be wê rasteka me ber bi jor ve biçe. Ev me xwarî derxist. Mana doa gotî em rasteka dî xêz bikin. Ji xwe hevkêşeya xwe me çareser bikin. Ka em bi hev re me hevkêşeya xwe xêz bikin. Temam. Timî ji bo tevkêşeya xwe yan ji bo xêzika wî bibîni tu tu tiştekî hejmarkê didi yekê ji van nenasan adim te derdikeve. Ji xwe bela hejmarê biçûçik bin wê çêtir bin. Ka ana me vir me şûna eksê çi bêjin em bêjin sifir. Ji xwe şûna eksê sifir be eks dire. Me eks şûna eksê sifir deynin. Ev hevkêşa me dimîne. Yê pozîtîf şeş her wî alî mana nas li alîkî û nas li alîkî. Pozîtîf şeş her alî wî alî wê bi nîgetîf şeş. Her du alî yeksan ê belavî qatê eksê çiqa mer derkeve şeş belavî sisê çiqa sayî di doyê hêmaya wê pozîtîf ji xwe re nîgetîf belavî nîgetîf pozîtîf hêmaya wê di doyê cem e xala a çêdibe ser tewareya eksata sifir e me sifir da wê ser tewareya wayata di doyî. Ana em ê hejmarekê bidin wayê vê carê ji bo ku em eksê derxin. Em ê dîsa sifir bidin wayê vê carê. Sifir me da wayê, way nema. Şeş dir aliyê wayê dibî nîgetîf şeş. Her du aliyê yeksanî belavî qatê eksê. Şeş belavî do çiqas e yê? Sisê yî. Lê nîgetîf sisê vê carê. He. Way va me sifir dayê û encama me nîgetîf sisê. Vay xala bî ser tewareya eksata nîgetîf sisê yî û ser tewareya wayata sifir e. Ana me teşeya xwe çêkin va teşeya me vayî. Tişta me vayî çi min e me gotibû xutê pozîtîf bine vayî ber bi jor ve diçe. Vayî xala ser tewareya xala a vayî sifir sifir vir ji xwe di do ser wayata vayî. Me xala a çêkir. A din nîgetîf sisê ser êksata vayî nîgetîf sisê wayat ji xwe sifir em danayînin cem e xala a û bî vir bî ber bi a ve diçe ji ber ku pozîtîf e ber bi jor ve diçe. Ez bawer im we we têgihiştiyî. Em herin ji xwe wekî me em wilo fêr bûne her dawiya waneyê em spartekê dibin. Sparteka we jî ji hîndariyê yê. Kamê em ê sparteka we binerin a yekê pirsa yekê ji rûpela wê ji me derxin. Ev rûpela wê yê ji rûpela 45 a. Em ê bi hev re bixwînin hûn ê li malê çareser bikin. Heger a xala a ser tewareya eksata dudoyê ser tewareya oyata nîgetîf yek. Xala bî ser tewareya eksata sisêyê ser tewareya oyata dudoyê û xala sî ser tewareya eksata çarê û tewareya oyata pêncê. Sê xal bin, em xwariya rastekên a bî û bî sî û a sî bibînin û wan xêz bikin, em çi dibînin? Gerek hûn piştî we wane we dît, gerek hûn Ji ber xwe vê çareser bikin. Wilo em digihêjin dawiya waneya xwe, ez bi hêvî me we sûd girtibe. Heya waneyek din bimînin xêr û xweşiyê de. Spas.